Rabin. Şagirtên Akademiya Şehîd Dilovan de dibistana Şehîd Dilşêr de em li nêrî wan de hûn dane serleşkeran. Silav bide. Silavên şehîda. Şehîd Dilşêr e. Em dizanin ku îro em di merhelekî de nava. Merhelekî pir girîng e. Li tepekî dibê yan ew li ku derê dibê bila bibê heval. Bi herî min got yanî herî wê biryara ku xurt bi wî temenê herî xurt ku dibêjin em ê tevlî hemû kara bibin sozekî wa jî li ser vî esasî ye. Em di wê baweriyê de ne ku hevalê me jî li ser wî esasî bi sozekî xwe yê xurt tevlî bibin. Tîma yek. Û hevalên xwe. Yê tekoşînê re son dixwim. Yê tekoşînê son dixwim. Son dixwim. Son dixwim. Son dixwim. Son dixwim. Û hemû hevalên xwe. Yên tekoşînê re son dixwim. Yê tekoşînê re son dixwim. Son dixwim. Son dixwim. Son dixwim. Son dixwim. Navê min Nûda Serhildanê ji bajarê Til Temir im. Perwerda operasyonê bi dawî bû. Wekî taximekî hevalê jin jî me ciyê xwe girtibû di vê vê akademiyê de him me perwerde dîtiye. Ez bi hêvîm yanî her hevalek, her hevalê hevalê jin, hevalê xort yanî giş bi serkeftin derbas kir.